بله تماشاوانên hêja niha em li çiyaya Araratê nin ango çiyaya Agirî ev der 3200 metre bilinde em ê îşev li vir bin serê sibêzî em ê zû rabin ser nihan da em ê biçin ja kampa 4200 metre ya piştre jî çiyaya Agirî ku li keya wî xuya dike em ê bi şevê hêlkişin li wir destpêka sibehê em ê hilatina rojê jî li wir temaşe bikin çünkü li welatê me hilatina rojê temaşekirina hilatina rojê gelek pîroz te hesibabin çünkü însanê me berê li hemberî rojê ew ê jî kirine wekî em karibêjin tewaf jî bûne wisa ez înkî hawrdorê bi nîşan bidin bînin ev niha konê ku em nabawînin tabii gelek insan hene hatine vê derê însanê ji derê welat her wiha ji Ewropayê gelek kes hatine vê derê têkiliya wan gelek baş e meriv dikare bêje di nav van însanan da meriv yani têgihiştinê jî ferq dike ku însanê aktivîst bêtir têgihiştîne çünkü hawrdor jî wekî wî dibînin gelek paqij e ev hevala ku ji wir de tê jî min vê çova selfiyê ji wê girt ew ji aliyê Antalya hatine ew jî weke mêvan e li vê derê têkiliya me bi wan re jî wî gelek baş in însanê baş in rastî jî însanê çiyager însanê ku li her aliyê dinyayê bigerin tabii rastiyan jî dibînin bêtir civaka jî nas dikin ew pêşwendiya wan e ku xirabî em ê ji bifikirin ew jî bi dawî dibe û baştir jî em karibêjin têgihiştinekî baştir jî çêdibe niha kameraya min zêwerî belê temaşevanên hêja wekî min got em niha bi 3200 metre çiyaya Agirî ango Ararat ki li herêmê weke çiyayê Girîdaxê jî tê pênasekirin wisa ew nivîsa dinivîsîne demavend kesên ku ji aliyê Rojhilatê Kurdistanê ve tên ew nivîsa wan e aydê wan ew nivîs bawer dikim ew jî bi Kurdî ye lê qasya dizanim însanek ku ji wir hatine çadirê wan in xwazim dîsa vî alî jî inkî nîşan bidim vî alî jî ew kona jêr xuya dike konê me ne li jor wî alî jî kon hene dîsa jî ew kampê ji hev ciyê ne ê kampa ku em navê dane ji hemûyan zêdetir însan lê hene lê kampa duyan da bêtir ew wekî ciyê komcivînê ye yani tevahiya kesên ku têne Agiriyê li wir dicivin lewra jî van ciyên niha weke ciyê ku em lê ne li gor li wê bêtir baqiye çünkü gava însan zêde li ciyekî dibin ew der hinkî qirêjî jî çêdibe muhaqqaq çünkü çeşît pir in cûreh pir in yani ji ber wê jî min xwest wisa ez vîdyoyekî weke bîranîn li çiyaya Agirî çêkim dixwazim tiştekî jî bêjim di sala 1926 da rewşekî awarte çêbû ez bawer dikim xwarina wan hazir e çi xwarina ve bixwin ew kesên ku ji alî Antalya din di sala 1928 da li Rojavayê Kurdistanê komcivînên Kurdan çêdibin di sala 1927 da jî Xoybûn tê avakirin wekî serok Mîr Celalet Bedirxan tê hilbijartin û İhsan Nûrî Paşa jî weke serokê dîsa Xoybûnê tê hilbijartin piştre di sala 1927 da ku li Agiriyê bi pêşengiya Biroya Heskî Telî
برخوادانه کی سرهلدان آگری ته دست بکرن ji xwe bûne jî wekî berpirsiyar Ehsan Nûrî Paşa wezîfedar dikin ew tê beşdarî serhildanê dibe destpêkê da biroyê heskê têlî û malbata xwe dest pê dikin pişt re gelê civata hawirdorê jî piştkiriyê didine wan û têne xwe destpêrin çiyayê agirî ango Araratê li vir bi rojan, bi mehan, bi salan têkoşînekî bêhempa li dijî dagirkerên axa Kurdistanê dimeşînin cî bi cî bi ser dikevin hetanî demekî pişt re bi dek û dolabên ku tên kirin li ser berxwedêrên serhildana agiriyê dor ji çiyayê agiriyê têgirtin bi 100,000 askeran ve û sîxurên wan ve bi hezaran însan li vir têne qetil kirin Ehsan Nûrî Paşa û çend kesên weke wî ji evê rizgar dibin derbasî Rojhilatê Kurdistanê dibin wê çaxê dewlet li çiyayê agirî nivîsekî ku dibêjin Kurdistana xeyalî li vir meftûn e nivîsekî dinivîsînin lê piştî demekî şervanê Kurdan jî tên çiyaya Araratê ew nivîsa ku hatiye nivîsandin ew gora ku hatiye çêkirin diguherînin û dibêjin dagirkeriya xeyalî li vir bin axkiriye em jî weke şopdarên wan kesanin em îro hatin çiyayê Araratê ji bo bîranîna wan hemû têkoşerên azadiya Kurdistanê em wan birêzdarî û bi hurmetkarî bibîrtînin ez dixwazim hinkî behsa navê çiyayê Araratê jî bikim çiyayê Araratê esasê xwe da çiyayê agirî ye ya diyem xelkê herêmê girîdağ jê re dibêjin û di heman demê da bi navê çiyayê agirî jî wekî em kar ji sondekî jî dixwin dema behsa çiyayê Araratê agiriyê be min xwarin xwariye ya mala te ava be dema dibêjin tu bi qedrê du çiyan bikî ango tu bi qedrê girîdağ bikî wê gavê ew mesela ku li holê ye ji holê radibe û tê em bêjin sergirtin girîdağ jî orjîn peyvekî Kurdî ye peyva koka peydê jî dağ he dağkirin peyvekî Kurdî ye tiştê şewitandî bi taybet dema şîşekî dikin agir sor dikin û li tiştekî dixin dibêjin dağ kir ew peyv jî Kurdî ye ji ber wî jî hem gir û hem jî dağ her du jî Kurdî ne ji ber ku ev çiyayekî volkanîk e peyva gir û dağ hatiye bahev teşeyekî bi navê girîdağ girtiye ya dijî dîsa navê Araratê ku ew jî di lîteratura zimanê Kurdî da ar agir e ew jî dîsa peyvekî Kurdî ye ku Ermenan jî ji bo çiyayê agiriyê Ararat gotine her wiha agirî jî peyvekî dîsa bi Kurdî ye û ji agir tê ji ber ku çiyayê agiriyê çiyayekî volkanîk e ev her sî navên ku tên pêna sekirin jî têkildarî agirin tiştekî din jî ez dixwazim bêjim di destana Gilgameş da wekê navê Masû derbas dibe ango Musû ez neşaşkim ew di Gilgameşê de derbas dibe ku navê çiya wisa ye lê ji ber ku ev der ernîgariya Kurdistanê ye hewce ye navê vê derê jî bi Kurdî be bi van hest û ramanan ez ê xatirê xwe ji we dixwazim heta bernameyekî din bimînin xêrî xweşiyê da her dema we di nav xweşiyê de be silav û rêz